Ne tenê jin di nav çar dîwarên malê kar diket û ne jî tenê li dam û dezgehên mîrî. Belku îro jin li Herêma Kurdistanê li pileyên bilind yên siyasî û parlemanî kar diket û dîsan jina Kurd berev bazirganî û biznismaniyê jî çûye. Berî her tiştekî bêjim ez bêm jinik jî wekî her zalamekî ew ê jî mafê xwe hebît. Ma ne wisa ye? Şîna bes zalam kar biket em hez dikin em jî wek afretek kar bikin harî zalamî bikin. Ku eyalê xwe xwedan bike. Şîna ev çim destê xwe li ber zalamî bigêrîn min divêt ez jî min jî şiyan hebin ez jî bişêm karekî dest xwe vebînim. Kafeteryeke jineka kar dikete yan tu biçiye sîkekê yekê li ber dikanekê her jineke ew jî serkeftina me kurda ye ku em jî şên her karekî bikin wekî zalam e. Her kesekê bête vêrê ez pêtirî pêtirî ez girîngtiyê demek kiçê ew bihêt kar biketin. Em kar dikin ser wê afreta di nav malê de eva çi jê der nebitin, eva rewşenbîriya wê kêm bitin û bi vê çendê me çendîn xûl vekirîne. Xûl ev ê daxwaza afretê taybet li ser ew afreta di nav malê de kar dikitin çi jê der nebit xwe pê bi xwedan bikit. Em wan dewra vedikîn di berjewendiya wê de bitin ku bişêtin rêkxweşkerek bit bi xwe karî bikitin. Ê kiş wan xola jî xola dirwarê ye ku xoleka paqij e bo afretê di nav malê de kar dikitin. Çendîn xol vî rengî me vekir. Ev e gulxana min e, gulxana Azad e, şûlê me bara pitir gulê sirûştî ne, karê destî ye, xemlandina hola bîkozavan. Gula sor têt bo wek hejêkirin, gula spî têt bo aştiyê, gula spî jî me ya hey bo aştiyê ye ew jî. Gula kesk me ya hey, gula pîvazî me ya hey, gula zer me ya hey. Yanî hemî enwaet gula, ev roz in, ez çim bo te bêjim ev bara pitir em ji Tirkiyê tînîn. Her dam û dezgeha mirov qest biketê dê bînît ku pitiriya karmendan jin in. An ku jin bûye êk ji jêderên serekî yên dahatê xêzanê. Lewran, mezina gotiye, Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.